Rojnameya Star ya Tirkiya bi ser EKB ve dibêje ku Rûsya hemû hewlên xwe dike ji bo ku PYD bike Hizbullaha duyem li deverê. Rojnameya Star li ser zarê hin jêderan ku nexwestine navê wan bên eşkerekirin ragihand ku Rûsya hewl dide ku PYD nêzîkî xwe bike ji ber bandorekî bike li ser peywendiyên Tirkiye û Rûsya de. Jêderan her wiha metirsiya xwe ji vê lîstika Rûsya diyar kir û got ku Rûsya lîstikeke mezin li deverê dike û dê ev lîstik wê pîvanan li deverê biguhere ku Rûsya piştevaniya PYD ji aliyê serbazî ve dike û hewl dide ku PYD bike Hizbullaha duyem li deverê. Rojnameya navborî PYD bi rêxistineke terorî wesif kir û dibêje ku eger şer li deverê raweste jî wê PYD çekan nadanê. Ji aliyê xwe ve Wezareta Derve Amerîka daxwaza PYD ji Ewropa re ku şerê Tirkiyê bike şermezar kir. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka John Kirby di kongreyekê rojnamevanî de ragihand ku PYD vîdyoyek belav kiriye û tê de daxwaz ji Ewropayê kiriye ku şerê Tirkiyê bike. Kirby got ku ev kiryarên bi vî rengî bi çi awayî nayêne qebûlkirin û daxwaz ji hemû aliyan kir ku şerê dijminê hevbeş an ku şerê DAIŞ'ê bikin. Berî niha jî Serokê Tirkiyê Recebe Tayyip Erdogan gef li PYD kiribû ku nêzîkî Rojavayê Çemê Ferat nebê û her gaveke şaş ji aliyê PYD ve metirsiyeke stratejîk li ser şoreşa Sûriyê û Komara Tirkiyê dirust dike.